Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazaru selatu selam ser peygamberi ahir zamanı be. Ser alu ezvacu ashabu etba'i be. Xuda azze ve celle bütün ümmeta İslami şefaata Resulullah mahrum neke mecr tariqa müstakim ya Muhammed aleyhissalatu vesselam ya tamam peygambere خدا عز وجل جوی طریقا مستقیم منه قطاندنی حتی بوری حتی در بازبوی مبسیج حیات حضرت علی که رضی الله عنه امی وی جاری بسیج حضرت علی چا هاته لیخستنی چا بریندار بو که لیخست حضرت علی اسای بریندار بو چه گوجکوری خوی حضرت حسن را خدا izin بده امی اوی açıklamış بکن جوارا Hazreti Ali Ruki یک هات cem navi امرو ملجم بو گویا علی از هاتمه ایشی متونه از هاتمه خدمت هاته بکم Hazreti Ali جی سوال که ناوی ته چه گو ناوی امرو ملجمه گو صدق رسول الله تشکی جان قبیله گو فلان قبیله گو صدق رسول الله شورک دسا ده بو او شور هانی دا Hazreti Ali گو او شوری هانی جی هدیه ددم ته شکی بدم بدر از خدمت هاته بکم گویا امیر المؤمنین چما حقی دا پیغمبری خدا چی گوتو بو تگو صدق رسول الله راست گوتیه حضرت علی جراگو گو رسول الله علیه الصلاة والسلام گوتیه یکیش فلان قبیلی وره ناوی ابن ملجمه یه وره جمته شورک دستاده قاتلیته اوه لی خطب کجه زمان وسا گو ابن ملجم گویا علی کاتو چه بیجی اچال تدخم اچاد کارم تخم کد کار نزیکی تبه یا علی کاچم ازیل تخم madem usane aştara şuri mili hem bukuje Hazreti Ali radıyallahu anhu jerago go eğer Xuda kadera mıda nevisi betu katili mi bi güca minek ezvi kadera Xudayı bozmuş mu ya tune Hazreti Ali şek ne day çerwa ma cem Hazreti Ali kete nava Kufay şora iş geriya iş geriya çu rasi jineki hat jineki per acim ma jinek wati çu eviş da pey jineki kaderek çu jinek zver jerago go تو چی ما پیمتی گو ولی از پشت عجیم مامه اگر تو بیکار بی از بتر راب زوجم شنو که جرا گو وعده کی مه کی وعدام بینه جی از براد زوجم گو وعده تا چی گو وعده من خونه حضرت علیه که حضرت علی خه حضرت علی تحربادا قال لك يا اخنا اقربای من لیخ سنه کشتنه کی حضرت علی بکشه از برا evlemişti. Düşmüş bu go zaten Hazreti Ali jmara go katili mi tuy? madem Hazreti Ali goti ez via kabul bikim. Evajin ka hani xinci ve mera bi zevce pereji gelek pereji jmara vaad dike ez pera bi zevce. Jeneki jera got kabul diki go ez kabul dikim. Go deka şuri xwe bide. Şuri xuda jeneki şuşek derxiz. Şuşeki zehiri de bu devi şurxiz go eger tol vi şuri han va Hazreti Ali xi کو اگر شوری ته حضرت علی نکشه جی اوا ظاهر هانی گویشت بدن حضرت علی yaşamış tabi. Hazreti Ali radıyallahu anhu جی زمان نمیجی به هاتا ezan به هاتا خواندنی بسا نمیجی بی حضرت علی عقلی وی سری درد کرد. ساده مشغول عبادت هیدی بو. Evya tev dizanı her kesi ev hali Hazreti Ali dizanı bu. Çünkü harbi ekida Hazreti Ali per birindar bu. Ox avitin gelek ox bedena Hazreti Ali ketin demiri seri oxa gelek bedena Hazreti Ali daman. Derxistin do habi per kur çubun pişte Hazreti Ali da dernet ketin. Hazreti Ali evi ku hakimi dikir jeragu gu ez vati ramu ser nemiji ama had seri oxay ku ketine bedena mi tu ana derx. Hazreti Ali ramu ser nemiji ev had seri oxa derxistin pişti nemiji sual kir gota hakim go devere derxe gum derxisiye.
yani wetê ku besa ibadetê Xweda besa ezan bahata xwe besa nimêjê biya Hazreti Ali halî lê irtibata wî ji dunyayê kesmişti bû. Ew İbn Melcemê jî viya dizanibû. Got zemanê ku ez bikarim Hazreti Alî xwe anca zemanê nimêjê de ez ê lêxim. Yardımcı jî ji xwe ra girt. Hazreti Alî nimêja sibê wetê hat azan hat xwendenê hat kete salûna camiyê. İbn Melcemê şûrek avît li sîngê Hazreti Alî xist Hazreti Alî ket. Hazreti Alî wetê ket xwegîhand milletê camiyê da İbn Melcem girtin. Hazreti Alî gazî kir got eziyetê nedinê. Kesek kelîma nexweşê ra nebêje. Eva İslamiyet em ji we re îzah dikin. Ji viya mêze bikin örnek hildin. Hazreti Alî mirêk lê xisiye yox yerden. Hazreti Alî xisiye Hazreti Alî birîndar biye. Ji milletê xwe re dibe kesin qarış nebinê. Hazreti Alî roja Remezanê 27 meha Remezanê got bardağek qabekî da ji me re hinek şîr bînin. Çûn Hazreti Alî re hinek şîr hanîn. Hazreti Alî ew şîrê ku jê re hanîn nêvî xar nêvî got bi here bidin qatilê min ew kil min xisiye bidin wî bekê birçîbe. İslamiyetê mêze bikin. İslamiyet gerçek evayê. Ew însanê niha ser navê İslamiyetê însana digirin dikujin piştî kujtinê îthaba lê çê dikin. Piştî kuştenê dixine binê ereba ezmiş dikin. Ben davêjinê erdê ra dikişînin. Eva Emewiya ilk nava İslamê da Emewiya eva îşa kirin. Ku rapê Hazreti Hüseyin wetê Hazreti Hüseyin girt Müslüm şande Kufayê ewan xelîfeyê Emewiyayê ku digotin em İslamê fenanî İslamê niha ku dibên em İslamın wana gir serê Müslüm gir serê Müslüm jê kirin serê Müslüm nava soxaxê Kufayê da dane gerandinî. Cesedê wî avîtîne pey de eva nava soxaxa dan gerandinî. Eva adetê han adetê İslamî nî adetê kufarê. Kufara eva kafira evana îşana dikirin. İslamê jî Emewî dönemî de Emewiya jî aynı eva adetê kafira kir. Anha jî İslam ülkeye da evan tiştan tên kirinî. Ama dînê İslamê de eva tişta cîwî tune. Dînê İslamê da yasak e. Dînê İslamê da insan hat kuştenê insan ayblî nabe. Resulullah aleyhissalatu vesselam insanekî dibîne mezzetke haşa hayvan haşa kerek destî wî de ser sûretê kerî ew çêkiriye. Dağ çêkiriye, şekil çêkiriye. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam hiç taxujê rahanî got xulqiyeta Xwedê xulq qandiye hûn çima digirin ayblî dikin. Peygamber aleyhissalatu vesselam got ew kelbê har haşa saldırı de insana zerarkere kuştina wî mecburiye hûn ewî kelbî jî dikujin ha kesin ewî kelbî ayblî nekin. Piştî we kuşt aybalê çê nekin. Kê ayb cenaza çê dikir? Herba Uhudê da kafira girtin Hazreti Hamze apê Peygamber aleyhissalatu vesselam wetê hate şehîd ketinî wana girt gohê wî jê kirin, hozê wî jê kirin, yê İslamê jê kirin. Kê eva tişta dikir? Kafir dikir. Nava İslamê de eva tişta tune. Yasak e dînê İslamê da. Hazreti Ali got kesin qarış nebinê. Hûn qarış binî got mêze bike dibim zalima haşa. Got derbekil min xisiye eger vê derba hanê ku ez vefat bikim gazî korê xwe Hazreti Hesen kir gotê bigirî yek derbekî lê bixî. Ku eger ez vefat jî nekir ez ê yan qesas bikim yan jî ez ê berat bikim. Hazreti Ali radiyallahu anhu gazî korê xwe Hazreti Hesen kir. Vesiyetê xwe jê ra kir. Got korê min evî însanê hanê ku li min xisiye nebê tu kelîmekî nexweşê ra dibêjî. Bi here ew yataxa ku ez têya radizam û yataxê de bide têxe xew. Ew nanê we êvarê dida min ewî şîva min dida min ewî nanî bidê. Ew ava we dida min ewê avê bidê hetanî ku sona min çabû. Eger min vefat kiriye tek derbekî zêdetir tu lê bixî roja qiyametê ez heqê xwe te helal nakim. Tu ewî şûrekî mexsiya tu tek şûrekî lêxî ku miriye maye maye. A ku zaten ez nemirim jî yan ez azad dikim yan jî ez qesas dikim.
Piştî ku me wefat kir Hazreti Ali radiyallahu anhu dibe hûnê me bigirin bişonê kefen bikin hûnê me têxin tavûtê dayne ser devekî hûnê me derxin ji kûfayê derxin deve ku da çe eleqa we pê tune anha Hazreti Ali ku medfûne her xweda pê dizane piştî ku Hazreti Ali bi wê derbê wefat kir girtin Hazreti Ali şuştin kefen kirin xistine tabûtekî dan ser pişta devê derxistin ji kûfayê anîden da arîbû deve ji wan qayîbû ku da çû meleketa bir ku defin kir defna wî hat kirinê piştî wexta millet top ya Hesen got evî însanê hanî yox yerde bavê te xist tu izin bide em ê bişewitînin got kesinlikle şewat adetê kufarê ye adetê İslamê nîne İslam insanekî ku mir saygî jê ra göstermiş dike wesêta bavê me ez ê tek şûrekî lêxim ku bûyî şûrî miriye ji xwe miriye maye jî heqê bavê min daha ser tune gotin em ê piştî hat te lê xist got piştî wî em ê biherin em ê defin bikin Hazreti Hesen got naxêr ez ê biherim defin bikim hanîn piştî Hazreti Ali ku çû defin bû hanîn Hazreti Hesen girt şûrek lê xist İslamiyet evaye cemaata Müslümana İslamiyet hayata sahabiya da mêzekî İslamiyetê bibînin pekî li halê Hazreti Ali mêze bikin gerenê Hazreti Ali merik yox yerden Hazreti Ali xistî Hazreti Ali qarşî wî çad davranmış biye wî mêze bikin İslam ülkê niha mêze bikin İnsana digirin dişewitînin dibe Müslümanin serî insana baltajê dikin dibe Müslümanin İnsana dixin binê ereba ezmîş dikin dibe Müslümanin İnsana davêjin pey ereba erdê ra dikişînin dibe Müslümanin evana îşiyan kê kirine İslam tarihê mêze bikin ji Adem aleyhisselam hetanî Resulullah aleyhisselatu vesselam tu dönemekî İslamî da tişekî habiye nebiye kê kirine kafiran eva tişta kirine gayri Müslüman eva tişta kirine Müslümana nekiriye bey Peygamber aleyhisselatu vesselam kete dönema Emeviya kir çe kirine Emeviya aynı eva tişta kirin got em halîfene em İslam'ın Hazreti Hüseyin şehit xistin Ehl-i Beyt Resulullah aleyhissalatu vesselam hakaret lê kirin, serê wan jê kirin, bê av hîştin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê beacibînin, bişopînin, ji bîr nekin, abone bin.